Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şiyandiye, Em gihana sûretê Zuxrûf ayet 33. Sûretê Zuxrûf ayeta 33. Ka Rabbê alemê çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. Welewla en yekûnen nasu ummeten wahideten. Heger ne ji ber ku wê însan hemû bibin yek ummet li ser dînê kufrê. Ne ji ber ku wê însan hemû hatane li ser dînê kafirtiyê, li ser miletekî, ummetekî bi tenê, yanî wê tev bûbane kafir. Heger ne ji wilo bana, leceelna, me yê gerandbana, me yê çêkiribana, lîmen ji wî kesê ku yekfuru birrehmanî, ku Rehman înkar dike dibê kafirê bi Allah Tealayê Rehman. Ew ê ku kafir bê, Allahê Rehman red bike, înkar bike, me yê jê re çêkiribana, lî buyûtihim ji xaniyê wan re seqfen mîn fîzzetin, banê wan banê xanî ji zîv, we mearîca û pêpelûk, sêlim. Aleyha yezharûn got wa pêpelûka hene ser banê xwe. Pêpelûkê xaniyê wa jî ji zîv. We li buyûtihim ebwaben û ji deriyê wa re jî deriyê wa jî zîv. We sururen û textê wayê ku aleyha yettekîûn got li serê xwe pal bidin textê wa jî me yê ji zîv çêkiribane. Û we zuxrûfen û zêr. Yanî kesê ku bûbane kafir ê ku kafirê bi rehman e, yanî me yê ji va kafiran e, banê xaniyê wan ne baton, demir û nizam çi û filan, banê xanî me yê kiribane zîv. Pêpelûkê ku pê hene serê bên me yê ji zîv çêkiribane. Deriyê xanî ji zîv. Textê ku li serê pal didin ji zîv û ji zêr me yê çêkiribana. Lê belê çima me ev nedaye kafiran? Ji bo ku însanê mu'min nehesilne wan, nebe wele naxwe em jî em ê bine kafir deqena ev tişt ji me re jî hebin. Mezelin vayê hê Allah Teala ev tişt nedane kafira jî zehfê mislimanên nezan ê cahil ku dînê xwe baş nizanin dihesilne heyata kafira û jiyana wa ya dibe di xweşiyê de ne di rehetiyê de ne malê wa perê wa xaniyê wa erebê wa filan heyata wa ya dunyewî li gor ya mislimana rehettir û xweştir a. A di rehetiyê de ne û di zengîniyê de ne û di ferehiyê de ne. Haydê Allah Teala dibê heger ne ji ber ku wê însan bûbane ser yek ummeteke kufrê me yê ji wî kesê ku bûbane kafirê bi rehman ji bo xaniyê wa ban banê xanî ji zî pê pelûkê ku hene serê bên ji zî Deriyê wan ji zîv, textê wayê ku li ser pal bidin ji zîv û zuxrûfen û ji zêr meyê çêkiribana. Yanî meyê ev tişt dabane kafira. Çima? Lewra Dinya li cem Allah Teala ne bi qîmet a. Û ji bo ku behra wî kafirî, ji bo ku di axiretê de behra wî nîna, êdî Allah Teala li vê dinyayê nîmeta xweşiya diyê da. Ji bo ku bê behr e li axiretê. Însanê kafir ji bo ku behra wî li axiretê nîna, ji bo ku wê herê cehennemê, nîmetê cennetê û rehma Allah Teala ji bo ku nabînê, xweşiya axiretê ji bo ku nabînê. Êdî Allah Teala dibê em li vê dinyayê di dinê de. Ve în kullu zalîka Evane hemû jî ne ti tişt in lemma metaul heyati dunya. Yanî ji pertalê heyata dinyayê ku xweşiya, rehetiya dinyayê ya keyfa xwe pê dikin û wê derbas bibe. Yanî ev tiştê henê hemû firax û pertalê heyata dinyayê ne, çend rojê dinyayê wê jê îstîfadê bibînin, keyfa xwe û zewqa xwe mêzênin û wê derbas bibe. Lê wel axîretu axîret yanî cennet înda rabbîke li cem Rabbê te ji kê re ya? Lil mutteqîne ji mutteqîna re ya. Cennet li cem Rabbê te li ji kê re ye? Ji însanê mutteqîn re ye. Ji însanê kafir re cennet nîne. Êdî ji bo ku behra kafira cennet di axiretê de nîne, êdî Allah Teala çend rojê dinyayê, dinyaya wa nîmeta, xweşiya bi ser wa de dirjêne. Vaya Allah Teala Hê ev tişta ku gotiya me xaniyê wa ji zêr û zîv çêkin, textê wan, pêpelûkê wan, banê wa em ê ji zêr û zîv çêkin. Hê ev wilo nekiriya. Dibê ku me ev çêkiribane wê însan hemû bûbane kafir. Yanî misliman jî yê gotiban deqene em jî bigihêne vê rehetiyê, em jî em ê bine kafir deqene ev rehetî, ev zengînî, ev xaniyê me jî zêr û zîv bin. Vaya Allah Teala hê ev tişt nekiriya, hinek mislimanê ku îmana wa zeîf a, niha ji ber ku kafir ji me bêtir di rehetiyê de ne, îmkanatê wa ji yê me bêhtir in ê dunyewî, xwarin û vexwarin û cil û erebe û xanî û nizam çi û nizam çi, vaya wa mislimanê ku îmana wa zeîf a, ew jî hesilne kafira, xweziya xwe bi kafira tênin, diçine ser dînê kafira, dibê deqena em jî ji va kêfê Ji xwe re kêfê bikin, rehet ji xwe re va neva dîskota, bar û pavyon û îçkî û xumar û zina û dîskotê, pîlaj û fehşatî û pîsîtî. A divê ku em bûne kafir em ê diqenin di ba rehetiya de bin. Lê mislimanê ku îmana wa xwerta, xweziya xwe banayênê. Ku êdî zêr û zîv bana, wê însan hemû êdî bûbana bûbane kafir. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê heger qîmetê dinyayê li cem Allah Teala bi qasî pirtê mêşekê jî hebane qîmet, Allah Teala di wê dinyayê de qurtek av jî nedida ê kafir. Dinyaya ku li cem Allah bi qîmet bê, qurtek av jî ji wê dinyayê nadê kafira. Ê ji bo ku qîmet jê re nîna, avayê tu dimêzênê dinya raxistiye li ber wa. Deyîdî, kesê ku qanûna Allah Teala berê xwe jê biguherênê, zikrê Allah, qanûna Allah Teala, heyat û jiyana xwe jê dûr bikê, berê xwe jê bizîbirênê, wê çi were serê wî, halê wî wê çawa bê kam nêmêzêne. Rebê alemê bersiva wê cewaba wê dê ma. Divê wemen ye'şû en zikrî'r-Rehmanî Kesê ku berê xwe ji zikrê Allah Teala yanî ji qanûn û nîzama wî berê xwe jê bizîvirênê, heyat û jiyana xwe bê vê Quranê dewam bike, heyat û jiyana xwe ne weke vê Quranê bimeşênê, vê qanûnê ji heyat û jiyana xwe derxê, vê Quranê ji heyat û jiyana xwe bavêjê û ew li cem xwe Qanûna çêkin. Qanûnî însan ne weke xwe di heyat û jiyana xwe de bikine hakim. Însanekî weke wî qanûn û nîzama çêdike. Qanûn û nîzamê wan însanê weke xwe, wan îlahê sixte û Rebbê sixta, wan qanûna di heyata xwe de dikine hakim. Xwarinê xwe, vexwarina xwe, cilê xwe, zewaca xwe, tîcareta xwe, ceza hiqûqiya xwe, berdan, mîras, hemû tiştî li gorî qanûnê beşerî dike. Weke niha vî asrê dewletê dinyayê hemû wilo ne. Tîcaret ne li gorî qanûnê îslamê ye, li gorî qanûnê Ewropayê ne. Ceza hiqûqî ne li gorî qanûnê Îslamê li gorî qanûnê Ewropayê ne. Qanûnê ku însana derxistina. Mîras hiqûqî ne li gorî Îslamê ya. Zewac ne li gorî Îslamê ya. Cil û berg ne li gorî Îslamê ne. Xwarin û vexwarin ne li gorî Îslamê ye. Tu tiştî heyat qanûnê dewletê ne li gorî Îslamê ne. Îstanbul Sözleşme timamî qanûnê Ewropayê ne anîne nav va dewletê Rojhilata Navîn dewletê ku miletê wê piçikî misliman e. Yanî dewlet bi timam dewlet ne misliman e milet hinekî misliman e. Ava li vê dirê heyat û jiyana xwe Ji Quranê dûr kirin. Quran ji heyata xwe avêtin, qanûnê însan ne weke xwe di heyat û jiyana xwe de kirine qanûn. Cil û bergê xwe ne li gorî qanûna Îslamê dikin. Qanûnê Ewropayê ê beşerî çi gotibê cilê xwe weke wê dikin. Tîcareta xwe ne weke qanûna Îslamê dikin. Quralê Ewropayê laîqliq û demokrasî, komunîzm, sosyalîzm çi qural ji tîcaretê re, ji zewacê re, ji mîrasê re, ji ez ji te re bêjim ji zewacê re, ji berdanê re, ji ceza hiqûqî re qanûn kafira çi qanûn çêkiribin ew di heyata me de hakim in. Ha êdî ê ku heyat û jiyana xwe ji zikrê Rehman bizîvirênê, biguherênê Em ê çi jê bikin? Nuqeyyid lehu şeytanen. Em ê şeytanekî pê re girê bidin. Fehuwe lehu qerîn, ew şeytan wê jê re bibê heval. Şeytan her tim hevalê wî ye. Yanî şeytanekî însî, neka şeytanê însanî hene û yê cinnî hene. Şeytanê cin ew ê ku em wî nabînin. Şeytanê însanî yanî însanek ez weke te ya, însan e, lê berê te ji riya Allah Teala divegerênê. Ava ew bû şeytan. Em ê şeytanekî pê re girê bidin wê bê jê re bê heval. Erê ê ava qanûnê beşerî hakim in. Ê ku ew qanûn çêkiriye şeytanek e û bûwe heval. Te ji qanûna Allah Teala te berda, te avête bi şûn pişta xwe ve. Ava ê ku ew qanûnê beşerî layîqliq û demokrasî, komunîzm, sosyalîzm çêkiriye, ava ne te ji xwe re kirine, Allah Teala ava ne kire heval ji te re. Û we innehum avan şeytana Leyasuddûnehum berê wan dizîvirênin anis-sebîl ji riya Allah Teala. Ma niha ne wilo kirina. Zewaca ma ne li gorî Îslamê ye. Di mesela zewacê de em zewaca xwe ne li gorî Îslamê dikin. Em li gorî qanûnê Ewropayê ê Îsvîçrayê ê Ewropayê em dikin. Ceza hiqûqiya xwe em li gorî qanûnê Ewropayê dikin. Mîras hiqûqî li gorî qanûnê Ewropayê. Tîcaret hiqûqî li gorî ya Ewropayê. Îstanbul Sozleşmesî anîn got kurik û kurik, zilam û zilam karin bi hev re pîsîtiyê bikin. Pîrek û pîrek bi hev re pîsîtiyê bikê. A ji te re bêjim mêrik Nikarê were jina xwe jina wî çi jî bike bê wela mêrê min ê bila îro newê malê ez ditirsim ku li mixê wê mêrik ji malê dûr bike û êdî ew pîre karê sevgiliyê xwe bênê mala mala mêrê xwe û bi zinayê pê re bike nikarê Îstanbul Sozleşmesî ew rê dayê de mêrik nikarê dengê xwe bike. Nizina? Ceza hiqûqî, mîras hiqûqî hemû li gorî Ewropayê ne. Ava berê wa ji riya Allah Teala zîvirandin û we yehsebûne ennehum muhtedûn. Ji xwe re zan dikin bê wela em li ser riya rast in. Heyra ev qanûnê ku we însana çêkiriye ev ne ti qanûn in. Ev ne rêya rast a. Rebbê we ê ku hûn xuliqandine ji we re rê, qilawuz, rehber şiyandiye weke vê bikin ya Pêxember şiyandiye Quran û Sunet li ber destê we ya. Çima hûn Quran û Sunetê tavêjin bi şûn xwe ve, pişt xwe ve hûn tavêjin û hûn diçin qanûnê însan ne weke xwe hûn tênin û di heyat û jiyana xwe de hûn dikine hakim. Heta îza caena wextê ku ew kesê ku berê xwe ji ayetê me zîvirandî, berê xwe ji zikrê me qanûna me zîvirandî û ew şeytanê pêre ku wî ji rê derxistî, wextê ku her du hatine cem me, qala ew kes dibêje, Ev ê ku heyata xwe ji Îslamê veqetandiya, dibê ya leyte beynî ji wî hevalê xwe re ji wî şeytanî re dibêje ya leyte beynî we beyneka xwezî navbera min û te de bu'del meşrîqeynî weka meşriq û mexrib yanî rohilat û roava bê çiqasî ji hev dûr in xwezî ez û tu jî wilo ji hev dûr bana. Febi'sel qerîn tu hevalekî pîs bûyî. Te di dinyayê de te ez ji riya Allah Teala te ez dûr kirim. Te qanûn çêkirin, min qanûnê te qebûl kir. Te kir ku min qanûnê Allah Teala min terk kirin. Tu hevalekî pîs î. Xwezî ez û tu weke rohilat û roava em ê ji hev dûr bana. Êdî her du di cehenemê de ne. Ew şeytanê wî yê ku rê şanî kiriya, wî ji riya Allah Teala dûr kiriya û yê ku êdî wî qebûl kiriya her du jî di cehenemê de ne. Êdî Allah Teala dibê welen yenfe'ekumul yewm îro menfîetê nadê we. Iz zalemtum ji bo ku we zulm kiriya çi tişt feydê nadê we ennekum fil ezabî muşterîkûn veya ku hûn di ezab de hûn şirîkê hev in ev şirîkatî ti feydê nadê we. Hûn her du di ezab de hûn şirîkê hev in. Ji ber ku we zulm kir, yanî di dinyayê de we zulm kir. We çi zulm kiribû? We qanûna min we qebûl nekiribû. We berê xwe ji qanûna min, ji zikrê min, ji kîtaba min we berê xwe jê zîvirandibû. We kîtaba min ji heyat û jiyana xwe we derxistibû, avêtibû. We heyat û jiyana xwe we ne li gorî qanûnê min we dimeşand. We li gorî qanûnê Însan ne weke xwe we çêdikin, ha êdî îro hûn di ezab de hûn şirîk in. Lê belê ev şirîkatî feydê nadê we. Te dît di dinyayê de îşekî giran bê, gava yek werê arî miho bi miho bi hev re wî îşî bikê, barê miho sivik dibê ne wilo? Barê miho sivik dibê. Îşekî giran e, tu bi tenê bikê bargiranî zêde tê pê behsê. Wextê ku çiqas şirîk hebin wene alî ta barê miho giran sivik dibê. Êdî ey kafirno! Avan êdî şeytanê ku bi we re we ji rêya Allah Teala dûr kirin we wa kire serok û mezin ji xwe re hûn hemû bi hev re di vî ezabî de şirîk in lê belê ev şirîkatî ti feydê nadê we barê we sivik nake. Tamam. Efe ente tusmi'u summa Ya Muhammed qey însanê got ker bê ma tê pê bidê hezkirin dengê heqiyê. Yanî ev kafir a ker in weke keran e. Nego yanî dengê te naçê wa dengê te çê wa lê fêm nakin. Êdî a ker ma însanê ker tê çilo deng bibê wa. Ew tehdil umya, însanê kor, tê qey tê hîdayet bikê. We men kane fî zalalin mubîn ê ku di rê şaşîtiyê de bê qey tê mane hîdayet bikê. Yanî însanê ker tu nikarê denga bibiyê de. Însanê kor tu nikarê rê şanî bikê. Însanê ku di rê şaşîtiyê de bê tu nikarê wî hîdayet bikê. Yanî avan kafira a ker in, a kor in û a di rê şaşîtiyê de ne. Avana hîdayet nabin ya Muhammed tu nikarê wan hîdayet bikê. Te wezîfa xwe kir, te ji wan re teblîx kir. Ha êdî korî ma wa û cehnema wa kirî. Piştî te wezîfa xwe kir ya Muhammed. Fe îmma nezhebenne bîke heger em te bimrênin. Berî ku em ezab bidine va kafira hege me tu mirandî, fe inne minhum munteqîmûn em ê muheqeq heyfa xwe li wa hilênin yanî em bê em ê ezab ser wa de bişênin. Da heger me tu mirandî, me rihê te stand, me tu birî, avan kafira piştî te re em ê heyfa xwe li wa hilênin yanî em ê ezab bidine wa. Ew yan jî Nûriyenneka hê di heyata te de em ê şanî te bikin, ellezî we'ednahum, hê tî sax ew ezabê ku me ji wan re soz daye em ê wî ezabî bikin ku tu bibînê werê serê wa. Yanî ji pêr te ve di heyata te de em ê ezab ser wa de şênin ku tu bibînê. Fe inna aleyhim muqtedîrûn, qewet û hêza me li ser wa heye yanî em karin wa bidine ezabdan. Naxwe ya Muhammed festemsîk xwe bigire bi lezî bi wê qanûn û kîtaba we ku ûhiye îleyke ew tişta ku ji te re hatiye wehîkirin xwe bi wê bigire. Yanî xwe bi vê qanûnê bigire. Inneke ala sirati musteqîm muheqeq tu li ser riya rast î. Ya Muhammed tişta ku me ji te re wehî şiyandî, ew tişta ku me ji te re wehî şiyandî ev Quran xwe bi wê nakê bigire. Wê bike qanûn ji xwe re, wê bike nîzam ji xwe re. Li pey xwesteka dilê wan neçe. Qanûn û nîzamê wan qebûl neke. Van girregir û serok û muşrikê Mekkê di meclisê xwe de Darûnnedwa parlamentoya xwe de qerara didin li ser urf û adet û dînê bav û kalê xwe ne nede pey şopa wan a. Allah Teala di ayeteke din de dibêje, Le in ittebe'te ehwa'ehum ba'de lezî ca'eke minel ilmî, piştî vî ilmê ku ji te ne hatî, heger tu bidê pey xwesteka dilê wa. Inneke îzen bê tu jî di dalaletê lefî zalalin mubîn, tu jî di dalaletê dirê şaşîtiyê de yî. Naxwe mezin Allah Teala ji pêxemberê xwe re dibêje dibê ne di pey xwesteka dilê wan a. Tu li pey xwesteka dilê wan a herê piştî vî ilmî, piştî vê kîtabê, piştî vê wehyê ku me ji te re şandî û tu hê jî li pey xwesteka wan a herê hingî tî dalaletê de yî, hingî tî dirê şaşîtiyê de yî. Yaw haşa! Qey yanî wê pêxember li pey xwesteka dilê wa çi? Na. Yaw Xwe Teala çima ji pêxember re dibêje? Yaw ji xwe pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ji xwe nade pey xwesteka dilê wan a. Ê çima Allah Teala ji wî re dibêje? Yanî da em fêhm bikin. Dîwaro ji te re dibêjim bûkê tu fêhm bike. Lê gotineke kurdî wilo heye gotinê pêşiya. Dîwaro ji te re dibêjim, qîza malê ji te re dibêjim bûkê tu fêhm bike. Êdî Allah Teala ji me re dibêje, yanî ey ummeta Muhammed! Piştî vê kîtaba ku min ji we re şiyandî, piştî vî pêxemberê ku min ji we re şiyandî, heger hûn pey xwesteka dilê kafira herin, hûn ê dalaletê di rê şaşîtiyê de ne. Ê ha niha em misliman eynî ketine wî halî de. Ev 200 300 sal e me çi kiriya? Dev ji vê Quranê me berdaya, hele va salê dawiyê Ev sed, 150 sal a me çi kiriya? Qanûnê ku Ewropayê, layiqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzma wan, sosyalîzmiya wan, Îstanbul Sözleşmesiya wan, xwestekê wan, NATO, Birleşmiş Milletler, Ewropa, Umemil Muttehîda qerarê ku didin, dixwazin em jî li pey xwesteka wan diçin. Aydî lomanê em ji rê derketina. Aydî ji bo ku em ji rê derketina ev jî cezayê me ye Allah Teala bi destê wa zalima, bi destê wa kafira a niha me ceza dike. Îro dewletê Rojhilata Navîn miletê wê çima di vê îşkencê de û di vê zulmê de ya? Ji ber ku me dev ji Allah Teala me berda, kîtaba wî me berda û em pey xwesteka dilê wan çûn, me xwe weke wa lê kir, îdî Xwe Teala Me bi destê wa zalima me ceza dike. Ev cezayê me ye. Allah Teala dibêje çi? Bê wela ya eyyuhellezîne amenû gelê ehlê îmanê la tettexizul yehude wen nesara ewliyaa dibê Yehûdiya filah ji xwe re nekine welî yanî nekine serok, mezin, pêşîvan, pêşkêş. Welen terza ankel yehudu welen nesara, bê ne yehûdî ne fillah ji te razî nabin heta tettebîe milletehum, heta ku nedê pey dînê wan a ew ji te razî nabin. A îro me daye pey wa. Ji roja ku NATO ava bûye, dewletê Rojhilata Navîn hemû xulamtiya wa dikin û di bin emr û fermanê wa de ne. Wê her carê herin li dewletekê herbê derxin û wê bakine va dewletê dinê ê bê heydê we ne alî me, hewalaniyê xwe ji me re vekin, lîmanê xwe ji me re vekin, eskerê xwe bişên ne alî me. A îdî ev cezayê me ye. Allah Teala dibê tî li ser riya rastî ya em li ser riya rast in. Quran ji me re hatiye me me dev ji riya rast berdaye em çûne pey qanûnê Fransayê layiqliq û demokrasiya wa. Ceza hiqûqiya me nizam li gorî ya Îtalya ye. Tîcaret hiqûqiya me li gorî ya Almanya ye. Zewac û berdan mîras li gorî ya Îswîçre ye û nizam çi û nizam çi. Hema qey qanûn Allah Teala qanûn ji me re neşiyandibû ku em diçin pey qanûnê wan însana dikevin yaw. Avrupa ji me dixwaze dibê vê qanûnê derxe di meclisê re em derdixin. Avrupa li wê de dibê hûn ê filan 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 maddê filan qanûnê hûn ê di meclisê re derxin. Em jî teq em dê ser seraser çava. Û ev kîtab ji miriya re bixwîne û xilas. Dibê ku ev kîtab mudaxeleyî heyat û jiyana me bike. Ev kîtab hatiye ku eleqa xwe bibe hakim di heyat û jiyana me de. Xwarina te weke vê Quranê bê. Cilê te weke vê Quranê bin. Tîcareta te weke vê Quranê bê. Zewaca te weke vê Quranê bê. Ceza sîstemî hiqûqî weke vê Quranê bê. Mîras hiqûqî weke vê bê. Berdan bê, tîcaret bê. Werhasil her qebza ku te avêt ha weke vê Quranê. Xilas. Ve innehu û ya Muhammed muheqeq ev kîtab, ev Quran lezikrun leka ve li qewmike ev ji te re jî û ji qewmê te re jî şeref a. Ev şerefek a ji te re jî û ji qewmê te re jî. Naxwe şerefa Pêxember aleyhissalatu vesselam û şerefa qewmê wî bi çi çê dibe? Bi vê Quranê çêbê. Ê me çi kir? Me ev Quran ji heyat û jiyana xwe derxist me avêt. Me çû kirasê kafira me li xwe kir. Me xwe boyax kir bi boyaxa kafira. Lomanê em ji şerefê ketina. Çima îro Misliman a di rezaletê de ne, di nexweşiyê de ne? Yaw me kirasê kirasê şerefê ev Quran me ji xwe kir me avêt. Me çû me qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wan me girt. Hemû partiyê Rojhilata Navîn, hemû orgut, hemû dewlet nabê layîqliq, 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 demokrasî, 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 komunîzm û komunîzm, sosyalîzm, sosyalîzm. Ya Allah Teala şeref daye me ya. Em qîma xwe vê şerefê nayênin, aydê xwe Teala jî dibê aha de rezîl bibin. Çima me di vê rezaletê de na? Heyra şerefa ku Xwedê ji me re şiyand me ji xwe kir me avêt. Ve innehu lezikrun leke ve li qewmike. Ev Quran muheqeq ji te re zikr e û ji qewmê te re. Ve sewfe tuselûn. Hûn ê pey re hûn ê wine sual kirin ji vê Quranê. Ka we heqê vê Quranê We heqê vê Quranê we a we daye de we nedaye de? We ev Quran we anî cih di heyat û jiyana xwe de an na? Heqê vê Quranê na we te her ro xitmekê bixwênê. Gotiye vê heya vê Quranê di bibê anayasa, bibê mehkeme, bibê qanûn. Ya Muhammed wes'el bipirse men arselna min qeblike min rusulina ji wan Resûlê ku beriya te me we me şiyandibûn ji wa bipirse ece'alna min dûnir-rehmanî alîheten yu'bedûn gelo ji xeyrî Allah hê Rehman îlehne dinê ku heqen ji wan re îbadet werê kirin ma me çêkiriya? Ka bipirse. Bipirsa. Ji van Resûlê beriya xwe jî bipirsa. Gelo îleh ne ji xeyrî Allah, ji xeyrî Rehman ku îbadet ji wan re werê kirin heq e ku îbadet werê kirin yanî me çê kiriye? Na. Ji xeyrî Allah ne heq e ku ji ti kesî re îbadet were, ne heq e ku were îbadet kirin. Heq e ku ji xeyrî Allah pê ve îbadet ji kesî dî re newerê kirin. Ev yanî mana wê çi yanî ey muşrikno Allah Teala ji ti pêxemberî re kîre negotiya ji xeyrî Rehman ji xeyrî Allah ji neke tîrê jî îbadet bikin. Îlah tu ji kê re îbadet bike yanî tu qanûn û nîzam û emr û fermanê kê bênê cih mana ku tu ji wî re îbadet dikî. Îbadet mana wê çi ye? Îtaat û teslîmiyet. Te emr û fermanê kê bênê cih, mana got wî dikê îlahê xwe û Rebbê xwe tu îbadet jê re dikê. Weleqed arselna Musa bi ayatîna îla Fîrawna we meleîhî. Muheqeq wellahî me Musa digel ayetê xwe şiyande bal Firewn û melea Firewn. Melea Firewn yanî giregirê sarayê. Feqala, Mûsa ji wan re got, Innî resûlû Rebbîl alemîn, Ez resûl, qasidê Rebbê alemê me. Ez resûlê Rebbê alemê me. Allah Teala, Rebbê alemê ez şiyand me ji we re bi resûltî, bi pêxemberîtî. Got ez dawa we bikim ba la îlahe îllallah, yanî ji Allah pê ve tu îlahe qebûl nekin. Felemma caehum bi ayatîna, çi zemanê ku Mûsa ayetê me ji wa re anîn, mucîzê me şanî wa kirin, îza hum mînha yezhekûn, nîşka va ewana pê keniyan. Ew Firewn û ê serayê, giregirê serayê kenê xwe pê kirin. Gava Mûsa ayetê me ji wa re anîn, mucîzê me şanî wa kirin. Mucîza Hezretî Mûsa çi bû? Ku palê xwe tavêt, dibû mar. Destê xwe dikire paşila xwe de û derdixist, weke heyvê şewq dida, spî dibû. Êdî Firewn û ew henekê xwe pê kirin. Niha jî em van ayetê Allah Teala dixwînin, kafir henekê xwe me dikin. A niha jî mezin e tu dibînî hinek kafir hene, hane li me guhdarî dikin, Mesajê pîs dinivîsin. Şeklê baraz, meraza dişiyênin. Henekê xwe dikin, kenê xwe dikin. Bikenin. Gava roja qiyametê hûn ketine cehnemê de, êdî em jî em ê di cenetê de em ê li wilo li we mêzên û em jî em ê bi we kenin. Wê Allah Teala vayê cehenemî vayê kafir û wê nîşanî vayê muslimanê cenetê bike îdî vanê cenetê de musliman îdî wê kenê xwe ba bikin. Bê çawa di dinyayê de hûn bi me keniyan em jî îdî em ê bi we kenin. Tamam. Înşallah gava Rabbê alemê li ser îmanê em birin huzûra xwe a îdî em jî em ê bi we kenin. Hûn bi me bikenin em jî em ê bi we bikenin. Wa ma nurîhim min ayetin Çi ayet û mucîzeke ku me şanî vana dikir îlla hiye ekberu min uxtiha Her mucîza ku me tanî ji ya dî meztir bû. Mesela carekê kopar, carekê ew destê xwe şanî wa dikir weke spî dibû. Carekê kulih bi ser wa dişiyandin. Carekê xwîn bi ser wa dişiyandin. Carekê baq bi ser wa dişiyandin. Carekê kêç bi ser wa dişiyandin. Welhasil. Wa exeznahum bil ezabî me wa girt Bi ezab ser wa dişiyan, leallehum yercîûn, de hêviya heye ku ji kufra xwe vegerin, lê belê nevegeriyan. Her carê em ê ezabekî şênin, me de carekê me kulih bi ser wa dişiyandin. Firewn hat got ya Mûsa got dua bike ji Rebbê xwe bila vê va kuliha vî belayê ser me rake ku em ê îmanê bi te bênin. Allah Teala rakir dîsa ser kufra xwe dewam kirin, nehatine îmanê. Carekê Allah Teala kêç Kêç şiyandin. Dîsa Firewn got ya Mûsa got dua bike bila Rebbê te va rake ser me em ê îmanê bênin. Allah Teala rakir dîsa nehatin. Carekê Allah Teala kulih kulih bi ser wa de şiyandin. Kulih, kulî. Dîsa îman neanîn. Carekê Allah Teala xwîn bi ser wa de şiyand. Avê wa, kehniyê wa, çemê wa hemû bûne xwîn. Firewn hat goya Mûsa got dua bike bila Rebbê te ava me dîsa weke berê çêkê em ê îmanê bênin. Allah Teala ew xwîn rakir ava wa dîsa ji wa re çêkir dîsa îman neanî. Vê neqlê Allah Teala beq bi ser wa de şiyandin beq. Hemû deverê wa, mala wa, sikakê wa, bajar, nava bajêr hemû bû beq. Heyat û jiyana wa bi weke zîndanê nexweş çêbû. Firewn hat dîsa goya Mûsa got dua bike bila Rebbê te va beqa ser me rake em ê îmanê bênin. Lê welhasil îman neanîn. Û weqalû êdî vana ji Mûsa re digot, Ya eyuhessahîrû, ey sehîrbazo! Ud'û lena rabbeka, dua bike ji me re ji Rebbê xwe bîma ahide îndeka, bi wî tişta ku li cem te soz daye. Yanî ez ê ezab ser wan rakim. Eger em bênin, eger em îmanê bên wê ezab rakê temam de naxwe bila ezab rakê innena li muhtedûn em ê îmanê bênin, em ê hîdayet bibin. Allah Teala soz dabû, gotibû heger îmanê bên ez ê vî ezabî ser wan rakim. Êdî wa jî digot temam dua bike bila ser me rakê em ê îmanê bênin. Allah Teala dirakir û îman netanîn. Allah Teala dirakir îman netanîn. Felemma keşşefna anhum el-azaba, Çi zemanê me ew ezab ser wan dirakir, îza hum yenkusûn, dîsa li soza xwe xira dikirin, soza xwe diqulibîn, soza xwe dişikandin. Erê. Heta êdî taliya talî me di behrê de me wan xeniqand, di behrê de. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enel hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya mehrî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.